Keyvar baş temaşavan heja hum khairatın bernamaya futbol şirove ya ekranın çarpel medyayı. İrodisa me bu şirove kare me heja Ali Fikri Şıkre bu yerin spore yem ben hafte بنرخينن واناليز بكل كيك علي تبخيراتي ناف خيره دبي كميدي قوت بشتري بري هر تشتي ساز بين يرو ام 5 دقيقه ام درنگ دست بكرن جبر برنامه هفكاري ما محمود لواندي 5 دقيقه درنگ ما مجبور مانكو 5 دقيقه درنگ دست بكرن كيك علي في هفته لیگن قراسته ده ماش تنبون لیگن یکم ده لهم لأوروبا هم لولاد تنبون لبویجی لیگن تیمن باجارن کرده دست بکرن به هفته وقت مقول لیگ تنبون تیمن نتوی یعنی ماچن تیمن نتوی هبون دال کرد ماچاوی هبو ماچه کی قدر مره بیجه هبو آخر قزن شکر او مهم بو لبریا هر چتی براستی دو ایواره بویره کی لبرازیلیای روداکو همو جیهان لسره ده پیون و حتی نها من بخوشی ندیتیه ده فوتبوله ده تشکی وسا نبیه برپرسن تندرستی برازیلی کتن سعی و ماچه راوستاندن کو سبب کو گوتن چارلی استقبالن آرژانتینی جی انگلترا هاتنه دبی یعنی لگور قانون ما وانا تکیون کارانتینای 14 روزا جی بالا فرگه نشن جی کی لگور آگاهی کی درکتنه دبیجن وانا بره چونه هتل آوان گوتنه گره اون درنه کبن ماچه لی فدراسیون برزیل گوته اون کارن چکی ور بکن لی پشت دما ماش دست بکریه کاوس لور دست بکری یعنی دیمن نخوش لور دست بکرن یعنی دسه برپرسن تدرستی کتن سعی و ماچه را وستاندن یعنی فیفا برتکک مزن نشانده رایا گشتی یا سپور برتکک مزن نشانده کو چوا کارت تشکی ور ببه سبه دسبه هم کدن جی کارن ورته کن سعی ماچه کی راوستین yani به izna برپرسه صحیح به izna حكم تشوا نرخان بيان يعني كاكو سوسيتك يعني تشتكي وقت ناي قبول كرين بلاكو فوتبول حقوقي كتي ليستاندن وحقوق فوتبول هركز في حقوق الناس بيواجهوا مومنتا في حقوقي كفشة يعني كو futbolist terketin qada listike stadyume servan giyaye kesk edi hükmet kesi jbili hakem hükmet kesi teneye kesni kare müdahale bike evnaya kabul kirin hukuki navne teviye u herkesi ve kabul kiriye yani devirde devleta Brezilî karobarê xwe pêknanî yani ev camer bi ahlîkariya qaçaxçiya bi dizî di tuxub de di nava mayîna de derbas nebûne yani bi fermî hatine bi balîfergehê hatine hewa alanê diviya ku li wir madem ki ev hewqa girîng e yani اوقا گرینگه کوت چی ماش دسپیکریه و تو yani خویا جی وی پی درباس بره چونه هتل دبی هاتنه هتل لور گوتنه yani ل ابالکش فدراسیون برزیلیا گوتنه تشکی ور نک صحیح ل اودیسا کتنه خویا امر جی کی بلند هاتیه yani rast provaksiyoneke ya rasti dveku tekliyavi u ne siyaseta hundirîn ya Brezîlya re bêje hebe lê berteka Federasyona Brezîlî rast e kes nikare yani kes nikare müdaxil bibe wê Brezîlî bi rastî FIFA jî xuya wê li ser vê meselê bawayekî
ciddi li serê bisekine bi rastî. Helbet yani ama vêga ev dîmen te ne qebûl kirin. Nayê qebûl kirin ev dîmen. Yani her çiqas lîstikvanê Brezîlî li sahê mane gotin em ê bilîzin jî Arjantînî û hekem çûne derketine ji sahê. Werhasıl wê kan binêrin di rojên pêş de wê çawa veke kalê. Wek min got em vê heftê bi rastî heftiya tîmên Kurda bû meriv dikare bêje. Gişa qezenj kir. Tenê Adiyaman wenda kir lê ew jî li hember tîmekî bajarê Kurda wenda kir. Li hember wanê wenda kir. Me bi hevdûra di maça temaşe kir kek Elî. Maça wan Adiyaman piştrecî Dal Kurdê me temaşe kir. Dixwazî beryekên derbasî Kurdistanê bin em wek hergav dîsa ji Dal Kurdê dest pê bikin. Yani heftiya çûyî me gotibû ku yani êdî şansê Dal Kurdê yê şampiyonetiyê pir zayıf biye mucize ye yani ne mümkün e jî heta. Lê ji bo play-offê şansê wî dewam dike û vê heftê jî derket hember rakîbê xwe play-offê ku diviya 3 puan bigirtana û wer jî bû 3 puan girt. Beriya tiştî ji bo vî çi dibêjî em karin maçê teknîk analîza wî piştre bikin. Yani ev jî bi te re me yani gotinekê ku li ser gotinê te zêde bikim tune rast e. Şansê ku bibe şampiyon yani rasta rast bibe şampiyon ew bu fûriya ew çû êdî ne mümkün e. Diviya ku heftiya borî Broma Poykar çi ye? Ez rast Broma Poykar ya. Broma Poykar diviya ku Broma Poykar têk bibe lê mixabin têk çû. Divê maçê de jî diviya ku sandwîken têk bibe rê têk bir. Ew jî mebesta wê ku bimîne play-offa ew didomîne. Lê mesela di maça Broma Poykar de min lîstika Dal Kurd bi teeciband. Lê divê maça sandwîçken de dîsa weke berê bêserî berî lîst yani hêvîne da min hêviyê min bêtir şikestin noma ez ne hêvîdarim yani wiha nebêt. Elî bi rastî me bevdûra ji temaşe kir yani erê wek di maçên berê nedilîst lê yani raqîbê wî raqîbek wisa bû ku diviya çi bikirin nekirina Dal Kurd 3 puan bigirtana ji vî raqîbê xwe vê heftê. Loma jî evim tirsekî wisa li ber wî bû li gel wî jî dîsa jî ataqa dikir lê yani ew futbola ku tu maftarî ewa ku berî çend hefta dilîst nelîstin lê ew hebû yani li cem wan vê maçê gerek qezenç bikin ew hêvî hebû meriv dibêje yani nizam ez belkî şaş difikirim ama yani dibe ew xwestek hebû dibe ku hebû lê mesele şêwaz e yani em baş dizanin ku em ji farqînê derên û berê xwe bine Diyarbekir rê kifşe yani divê ku em wê rê herin ya bi hespekî ya bi traktorekî ya bi otobozekî ya jî bi otomobîlekî yani rê kifşe. Ji bo van maçan jî şiklê lîstikê kifşe ne ku te wiha bi hêrs û wiha ji hev qutkirî bilêzî ji wir tiştek dernayê dibe ku vê carê di 2-0 bi ser kevî lê raqîbekî dinê yekê hê qelstir wê garibe pişta te bişkîne yani ji bo evlekariyê qet ew hêvîne da min Dal Kurd. Yani ez ne memnûnim û loma bêbawerim ha ji Dal Kurd. Baş e yani wek ew analîza teknîk yani tişkî meriv li ser vê maçê bêje kêmasiyên wî ew em dizanin rahêner jî tune bû
از بخوام لگرم من ندید کو کی ادارت کر ماچه yani kemasi kare rahiner be yan çi be yani tu nebuna rahiner be Ya helbet tine buna rahiner tesireke pırmızın serleistika tematike evyek evnayı inkar kirin belaku plana rahilere organizasyona rahilere egu listikvana heldibjere u dertxe qadeji ewe loma her tiş diveku jibo rahiner vere nefsandı ku rahiner tine be şu dve maçı da kifş bu yani tim ne honandı bu ne herema peşi dizan bu kuve çava herema duyemre çava teke ve nava hefkariye ki herema duyem ve çava herema seyemre teke ve nava hefkariye ki şu hefkariye ki kuha jibere ve hatve honandi dernekete hole çi derkete hole هنرين الاستكفانا يعني وكاكو أمن المحلي بليزن وأز آزات بم تآزات بي تي بوزيونا لغورا خواه شيرو وبكي وتبريارا بستيني وبيك بيني إيكو تي بوزيونا لغورا خواه شيرو وبكي وبيك بيني هنگا أز جوان شيرو وي تبي خابرم أز نكارم بطرة سنكرون çteki bikim vega ev dve rewşede mixabin tevgirtina da kurt eve ez yani aklım dibi gerek rahinereki zu daxin wala serkar ku ev tiştek yana playoffji kare herat biji yani öyle çok dixwaziyam binerin çend tim şansêwanê playoffê heye em li wî binerin yani wek me got Roma Poykar 13 puan naberavî û Dalkurtê de heye lê duyem 39 puanî wî heye Dalkurt 36 puanî wî heye yani ji bo şansî wî maçeke tenê yani wî qezeş bike piştre Karlstad û Meo şansêwanê playoffê pirtir hene yani çar tîm ji bo playoffê tê dikoşin niha kekalî yani rewşa Dalkurtê ew xwast neraxete yani wa wek bêje playoff di Pêrîkê de ne yani yani vê şewazê xwe ne di Berîkê de ye baş e yani nizam yani divê wek te got zû bi zû rahênerek peyda bikin û maça ciddî bigirin yana îsal superetan dikare bibe xeyal jî yani tijmin pirsî ne xeyal na yani tîm esasî xwe de ne ew kin yani Dalkurt ji wan ne xirabtir e lê hinek encamên ne baş girtin erê em derbasî Kurdistanê bin wek me got Lîgên Kurdistanê dest pê kirin bi rastî hemû tîmên Kurda qezeş kirin heftiya ewil e meriv zêde ew nake divê meriv li çend maça bisekine wek te got 6 maçên ewil yani meriv baz bigire ew bike eger em li encama binêrin Amed li hember Uşakê 3-1 qezeş kir Şanlıurfa 1-0 li hember Ankara Demirspor Wan Spor li hember Adıyamanê 2-2 qezeş kir û di Lîga Sêyem de jî duyem Diyarbekir Spor jî li hember Çorumsporê li deplasman 1-1 ma divê naberê de tîmê din jî hebûn wek Batman û Mêrdîn û Cizîroyê din jî hebûn bi giştî yê çi bêjî ji bo van encama û van tîman yani wek te got ji xwe maça Wan Spor û Adıyaman Sporê me bi hev re saya TRT Kurdî belaku TRT Kurdî zindî weşand me wir temaşe kir û piştî wê jî dîsa bi rastî kurtasayiya van maçê dinê dîsa min bi saya TRT Kurdî kurtasayiya wan
kurtbûna wan em wiha bêjin, yani Tirkiyeyê bi özet min wana Kurtasiye ya. evet. Yani tiştek ku ez ê di vî mijarê de bêjim, min dît ku bê ser û bê bînîne. Yani veya di maça Wan Spor û Adıyaman Spor de dît. Weke ku te jî got, hê destpêka sezonê loma em gotinên wiha tund qerase nebêjin. Em dîsal benda heftiya şeşemîn bimînin. Em vê firsetê bidine rahînera. Yani divê ku ew jî xeletiyê xwe bibînin, hinek guhertina bikin, stratejiyê xwe biguherînin, taktîkê xwe nû bikin, cê lîstikvanê xwe biguherînin. Yani lê ku di nava van şeş heftiya de ku tiştek nekirin, êdî em ê zanibin ku kapasita wan ev e û li ser vê kapasiteyê em ê karibin tiştên rasteqîn bêjin. Di vir de lê tiştê ku min dî û min ev nivîsî wê sibê di Kurdistan 24 de gotareke min were weşandin. Avê gotarê di sezona nû de tîmên bajarên Kurdistanê ne. Min xasim Ahmetspor, Wan Spor, Adıyaman Spor, Diyarbakır Spor û Urfa Spor min derheqî wan de tiştek weke prensîbên futbolê min nivîstan. Wê temaşevanê me ku sibê vê gotarê bixwînin wê bibînin û ez ê vê gajî ji wan re hinek behsa wê nivîsê bikim û fikrê xwe bêjim. Yek min dît ku tê rahîner stratejiyek ji xwe re nebijartine. Yani em tîmeke çawan e. Em tîmeke êrişkerin ya jî em tîmeke bergerîkêrin. Vêga ev gelek girîng e. û wî ji min bipirsin, di kevneşopiya futbola Tirkî û Kurdî de ti tîm nikare lêstikeke êrişker bilêze. Bela ku ev çantine, bela ku ev ramantine, bela ku nexwedî pratîkeke wihane. Rastî jî di alî bergiriyê de jî gelek qelsin. Çima? Bela ku tiştekî nabijêrin, yani stratejiyekê nabijêrin û ji xwe re dibêjin erê camer em ê êrişî bikin xwe biparêzin. Ne tiştekî wiha basît e. Qet ne basît e. Divê ku bibijêrin. û pêşniyara min jî ew e ku stratejiyeke defansîv, stratejiyeke bergirîkêr ji xwe re bibijêrin. Ev ne wê manê ku me êriş nekin. Ji xwe di nava futbolê de êriş heye. Yani gava ku ez dibêjim stratejî ez behsa hewldaneke lêstikê dikim. Yani di nava wî notdekî de hê ku ew notdeke neqetiye ji deqa pêşî heya dawî divê ku hewldana me li ser çi be? Yani kîjan prensîp ji bo me girîng e? Divê ku em vê destnîşan bikin. Ez dibêm ev bergirî ye. Yani gava ku me êrişê jî bikin, divê ku hewla me li ser wê be ku divê ku ev êrişa me têkeve bin kontrola rakîbê me û bi ser me de weke kontra-atakê were. Weke ku min got dîsa qerat dikim stratejiya bergirîkêrê ne li hamberî taktîkên êrişê ne. Ji xwe tê êrişî dikî. Yani ku tu topê nedî pêşbazê xwe, rakîbê xwe, ji xwe tê lêstikeke êrişker dilêzî. Yani divê ev taktikê xwe bigerin, lîstika xwe aya êrişker. Keke ev gelek girîng e. Ez behsa taktîka nakim. Taktik êk ji bo guhertinê ne. û ne taktîkek meriv di nava maçê de kare behsa 5 taktik bike, 10 taktik bike. Taktik tişekî dinê ne. Yani tu li tîma xwe dinêrî, tu li pêşbazê xwe dinêrî, tu analîza wan dikî,
يعني futbola ku dibêjin hücum yani ya erê hücum futbolun wiha dibêjin ev tiştekî vir e yani tiştekî bêbiniyê bela ku bingehiya vî tiştî tune ye. Yani gelo yani sedem evin yan sedem ev sistem di ligên Türkiye'de di ligên duyem osiyem de van tişta zêde tinin yani herkes li gor imkanê xwe dilîzin sedem kare ne ew becî. Yani helbet herkes yani her lîstikvan nikare wî lîstikê bilîze yani. Divê di lîstikvanên milê rastî û çepê defansê wek taciya bin her ya qada pêş û paş de dîsa werin yani lîstikvanên war wê peyda bikin dibê. Na xwe loma zehmet e yani. Bela ku ev tiştine ne dev ji stratejiya ofansîv yani ya êrişker berdin. Yani hewldan bira ne ew be. Erêj xwe winê bikin bira bifikirin ku em ê maçê qezeş bikin ji bo wekeviyê dernekevin sahê. Yani ji bo qezençkirinê derin sahê. Binê yani qezençkirin me besteke dinê ye. Ji bo ku em qezenç bikin divê ku em bi stratejiyeke defansîv bilîzin. Yani divir de jî hewla me yani tık dibê önceliğimiz. Em Kurdî karin bêjin çi yani pêdiviya me yî sereke ya bêşik ya yekemîn hewldana me li ser bergiriyê be. Ev tê çi mane pratikte? Tê vê manê ku erêj xwe em ê êriş bikin. Ne ku em êriş nakin. Lê gava ku me em êriş jî dikin divê ku em tedbîrê bergiriyê ji bîr nekin hewla me ser wan be. Evana tîmên me yên Lîga duyem bûn yani wek te jî gohîn heftê hewle yani ew tiştê tu dibêjî ez a rastî bêjim di rojên pêş de jî bawer nakim zêde di nav wan tîma de derkeve olê yani herkes ji bo ku derkeve pêş çiş destê wan tê wê biga bikin. Kekemê dişxwe me hev baş fêm bikin. Me besta herkesî gava yek dertkeve sahayê yani nabêje wala bira rakibim were min têk bibe kes bi vî mantalîte dernayê herkes divê ku erê em rakibê xwe têk bibin. Ez jî dibêm garantiya vê ne lêstikeke êrişkere ev malxerabî ye bela ku kes nikare vê pêk bîne lê garantiya vê stratejiyeke bergirîkêr e û stratejiya bergirîkêr pêşiya êrişê nagire. Lê çi dike? Mesela vêga gava ku em bêjin ew kesê ku di forvetê de dilîzin di êrişê de dilîzin ku top diçe awutê ya jî rakîb topê digire temaşe dikin. Yani nayên ciyê xwe nasekinin ji bo presên heremî cî nagirin. Yani weke ku camêr ji xwe topê birine wir û karê wan qediya ye. Ez vê çi dibêjim? Yani ku bajarên Kurd tîmên wan ku dixwazin di lîgên Tirkî de serkeftî bin, serfiraz bin divê ku demil dest pêşî biryara vê stratejiyê bidin. Biryara vê stratejiyê pêşiya taktîka nagire. Wekî din jî tişkî din jî yani ew taktîk û ev tiştê tu dibêjî rast in. Yani lîstikvan jî yani edbim ji dêvla ku xwe lîstikvan ji ciyê din tînin ji herêmê peyda bikin wê birhê bajarê xwe em bêjin milletê xwe gelê xwe wê nelîzin yani wê hîn neçête xwe yani. Yani ji xwe ew kesên ku tên wir sam yani divê astê de lîstikvanên herêmê jî hene yani. Her bajara jî karin peyda. Tê rast dibêjî. Lê çima yani vêga di mijiyê rahînereya de lîstikeke honandî tune ye loma lê lîstikvanê bi tecrübe digerin xwedê negiravî yani di lîga de pir hatine lîstin yani li lîstikvanên hunermend jîrek digerin ku
tevgera wanî tahke kes teke ve şuna lêstikê yani ne ku planê ku rahîner çêkiriye ew vî planê takibî kir şu planekê û hatine ye ji bo ku futbolîst bixwe em bêjin çalimekê bike karibe bike û karibe ortayekê bike û karibe xwe bipengirîne reqs serê xwe lêxe ji dûr vekaribe şuta bavêje ji vê mantalîta qels ku ne mantalîte ji bo wê herkes li derva dinêre ku xwediyê vê ramanê bin yani zanibin bi rastî jî lîstik çi ye beriya her tiştê ji me re planekî lêstikê lazim e û asta me Liga sêye me asta me Liga dûye me ne hewcî transferê ye yani ev 10 sala ku kezeb li mir reş bû ez van tişta dinivîsînim û dibêjim navavê bela ku kes wiha nafikire herkes serkeftin dixwaze dibêje ez zû ez hatim ser hukmê ez dibê tîmê ama keko pratika wan tüm û dayîm dibê wan geletin bela ku ser nakevin yani her sal ev tiştê serê wan yani dê Einstein dibê baş kek alî lîstika wan wekte got yani hêvî zêde nade lê tîmên Kurdan xebin rastî wek me got di Lîga duyem de 5 hebin yani ez ê wê gotina Einstein beşin pêşa min negire Einstein dibê ku tu bi heman şêwazî tim û dayîm lê hinek encamên cihê digerî te evdalî evdaltî ev e yani tu dibe aptal yani rast lê aqilî ev e ya ji xwe şêvaza te ve çend sala ku ceribînî û encam nade belki ev galet e ya dev jê berdin na baş kek alî yani bi giştî ve çavê tîmên Kurdistanê lîstika wan hêvî nade te yani lîstika ku dilîzin tu dibêjî bi vê lîstikê wê nikaribin di tişt hêvî nade min wekî pêşî min got stratejiya lêstikê nebijartine yani dido bela ku stratejiya lêstikê nebijartine hinga bergirî bi taybet bergirî yani ew çar kes ya ew sê kes jî bêqîmetin nizanin mesela te jî dît çavê xwe di maça Wan Spor û Adıyaman Sporê de yani bergiriya wan çi qas lewaz bûn çi qas şerpeze bûn yani ne lêstikê em bêjin ava dikin û ne jî di nava lêstikê de ne yani li gorî wan ku top hat li binê qûna topê xistin top çû ji xwe wesifa wan qediya ev e ez ji bo van camê re pirsekê dikim di gotara xwe de ev nivîsandiye bavê min madem hûn dibêjin em tîmên êrîşkerin çima defansa we ne di nava lêstikê de ye yani tîmeke ku êrîşker be yani tîmeke ku lêstikeke dominant dilêze hinga yazda kes tüm û dayîm bela ku êrîş çekî wiha ye bi sê kesan nabe yazda kes di nava lêstikê de ne yani valla ya futbola var ez hertim bi kêfxweşî temaşe dikim hate dibêjî kolektif û bi pas û bi ew yani hücum futbola hücumê yani ya adilê her kesî ye ya tîmên Kurda da em ê bibînin nizanim ez zêde vega yani prensîbê teknolojiya balafira ne hemaniyeke ku tu wê prensiba nênî ti karibî bifirî yani bîne ber çavê xwe dê li ewkeyî navî çi ye balafira yarna alaqedarayî bi zîrekbûna futbolîsta jî heye yani ew jî heye ya heye lê evana nuansin bi taktîka re heye bi helbi zîrekbûna wan heye bi em bêjin bi zindîbûna wan heye bi qeweta wan evana giş nuansin ne prensîbin yani baş yani
وان تشتورا كاش خو يوك ما حفتي عولة جي وي تشوا ببا ام دروج بيش تبينن لي ام تشوا ببينن براستي ام لوان باجارا نامينن او همو ماشي د تلفزيون عندن ناي وشاندن هنك جوانتين وشاندن مثلا دو مثلا Ahmet Spor'da من Kurta Sayyavi tamaşakir de seriledanen Uşak Spor'u ji qala Ahmet Spor'u pengizin şansı Ahmet Spor'u ev her manduru ve şu yani ona gol bu buna Uşak jidkir maçı tabii yani her erişide mi ditku Uşak Spor berahatiyete بقالبان Ahmet Spor'una روبرو دمینه چیه yani çava در رقیب خو دخی نوا حرم خو yani ka kur peşavi digri na اره باشه كعلي يعني وقت ما يعني امكان ما براسي بر تنجن يعني تماما بجتنا جنب الماتش تماشا بكن هناك جوانا تماشا بكن وكذا جبوتي من كردا تشكي بيجي يعني بقشتي ايدن ايد ليغاس يعني شو اوجي حفتي عاول بودس بيكر باتمان بترول ساخوه يك ما الهمبر بورصة بنا وربا جاري تيمكي باجاري بورصة يبو ور كيك علي يعني وقت ما هو ليكيدن يسالتن د ليغا سوبر دا تيمين كرد باجارن کرده چوانه yani باورم سه تیم د لیگا سوپر دلیزن عنتابه سیواسه و مالاتیا وکیدن تونه از تخمینم مدوگاتنه پار ارزورمه با اوکت اره لورجین د لیگا سوپر دجی سه هفتیا سیاه تلیستن او جین دسپیکه من misal خوازن جبو و مجاری misal bidim Rahiner'in sevası Rıza Çalınbay kodi strateji o yeki hakperestici yani hakikata fehmt ki evvaya ne var asli ne kurdu ez başınızanım debeku le beri zanil istikvanin Beşiktaş'ı bu bu xoş asli sevası ya neyse ere asli sevası هذا الاستقبال مشهورة ده بشكتاش ده يعني أري الاستقبال كي بزابو نن الاستقبال كي وها أرتيست نن الاستقبال كي وها أري يكي متوازي بو يعني كارمند بو أم بيجن حمال بو يعني فردجي كاري حمال تي لقابي شو أتوم خارج بو أري أتوم خارج بو ليه دراهنري ياخده تشتكي بجارتيه دتشكر باستراتيجيا برجريه يعني باستراتيجيا اوفانس دليزه ودنava ve stratejideji planeki hoşik erişe montetke Loma Sivasspor Tarase par bu Benjamin bu Çaremin bu yani bu yani şampiyon bu buna kesira sürpriz ne dağıtır aslında yani mesele var yani deveku timin bajarın kurda لنمونه وهاجي بنيرن يا فيجا اف جاميري çavat ke yani çava yani vak mago zirek buna futbolista çava zirek buna rahiner aje dve mer demar rahiner kırdjere taybetmendi vi binere ko ev çavat ke yani list futbola ki çavat da listin be futbolista vantstad be mer baş analiz beke piştabilti ma ورا كيك علي وقت مقول يعني ليجن دن اي اوروبا في حفتي تنبون لي حفتيا بيشياما ليج دس بيتكن خويا يسالوي هنك جان هبه تماشوان هنا وهر وها حفتيا بيشياما ليغا شامبيون انجي دس بيتكب برا من و ماتشن خوش ورن ليسن دي ليغا شامبيون انده جروبن خوش تيمن باش تن هم بری هفدو yani em خویا me maçın خوش تماشا بکن yani ایرو مجاره ما evim براستی nizam tutuşkidin lezzede ki yan ma tecbir kir tbeji hebe ne tutuştuk vaz lezzede bikim tine
دوێک و هەیامەش پرەنسیبێ vê lêstikê hebe em bizam lêstik e û xwedî prensîb e yani li hemû dinyayê kesên ku pêşketine yani ejî wisa difikirim ku di 6 tîmên di Lîga duyem de ku gruba Sor û Spî de dilîzin ê Kurda îsal yani divê muheqeq yek ji wan derê Lîgayekê yani ji 6 tîma bir de nizam şansê herî pir êkê ê Wanê ê Amedê vêga hê pir zû ye meriv ji bo pir zû ye meriv bêjim wan salê çûn baş bû yani lê raqîbê wî wek Broma Poykar ferqek pir mezin vekiribû di gruba Amedê de jî manîsa ferqek pir mezin vekiribû Loma pir zû lîderên Lîga de diyar bûn îsal hêvî dikim şaşîtîkî wer nekin yani yani ka em ê wan sporê li deplasmanê biceribînin Amedspor yemê li deplasmanê heftiya ku were wê bilîsin ka em ê binerin çi dikin çawa dilîzin çi ew kin lê divê ku em timû dayîm vî tiştî ji wan re bêjin stratejî gelek giring e ku ev biryara şiklê lîstikê ye giring e û ji vir de jî ez dîsa bankekî dikim tiştê ku el vêga de axivin û fêm nakin karin xwe bihîn ne min gazî min bikin ez û herim ji wan re ana mesela Amedsporê de ew kê tehtinin yani têkiliyê ên rêveberiyan û nas masê te werdetinin nakeke me kesê ku etinasim tine yani erê ji sosyal medyayê zanim kişîne lê tê hiqûqekî me tine ye û heya vêga jî ti kesî wek salî çîn serokê Amedsporê du cara bû mêvanê me jî yani ez divê baweriyê demek ku em vê daxwazê lê bikin wê werin ne ku wê nebêjin na lê em ê jî bikin hatin başekek Elî em hatin dawiya bernama xwe ye îro tamam heya heftiyekî din bi futbolekî xweş înşallah bi nêrika dal Kurdê ve çawa bike û tîmên dinê Kurda wê çawa futbolekî çawa bilîzin temaşevanên hêja heya heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş xatirê we